Wezareta Derve Almanyayê eşkere kir ku hejmara daxwaznameyên danheva malbatî gihiştin 31 hezarî. Bêhtiriya wan daxwaziyên danheva malbatê yên penaberên Sûriyê ne ku bêhtiriya wan li Beyrûta paytexta Lubnanê hatine tomarkirin bi hejmara 22,116 daxwaz û li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê 4983 daxwaz û li Îstanbul li Tirkiye 3748 daxwaz. Ajanseke nûçeyan ya Almanyayê pêşbînî kir ku 2 sal derbas bibin beriya ku ew daxwazname bên bicihkirin, ew jî ji ber pirbûna daxwazan. Mercên danheva malbatî ew in ku ew kesê tên daxwazkirin, xwedanpêwîstiyeke mirovî bin, mîna rewşên nexweşiyê yên metirsîdar yan jî dûrbûna endamên malbatekê ji hev ji bo demeke dirêj yan jî hebûna zarokeke jêr 18 salî ku eger heye jiyana wê di metirsiyê de be. Hejmara Sûriyên ku neştecîbûneke demkî li Almanyayê wergirtine bi awayekî demkî giştiye 192,000 kesan. Rewişkara Almanyayê Angela Merkel eşkere kir ku hikûmeta wê li zêd vegerandina penaberên ku daxwazên wan hatine redkirin bike. Piştî daxwaza xwepêşanderên ku dijî siyaseta wê ya girêdayî bi koçberiyê derketin bi dest ji karkêşana wê. Şêrîn Kîlo